Paxışkirina mekteb û dibistanan Polan van rojan rojava Tirkiyeyê de ye Wezareta jî gavekî avê te wê personelan jî bigire diyar kir şert û mercên wê werin diyarkirin demek nêzik te em ê jî parve bikin lê beriya wê piskirêk dewam dike ev car îşkur kete dewre bînerên ezîz li midya da Mêrdînê ji bo paxışkirina dibistana biriya îşkurê 109 xanim hatin îstixdam kirinê dibistan wê neh mehan bi destê jinan her roj were paxışkirin. Li Midyada Mêrdînê Midûriyeta Perwerdeya Neteweyî ji bo paqijkirina dibistanan projeyek amade kir. Programımız 9 ay devam edecek. Di çarçoveya projeyê de biriya îşkurê 109 jin ji bo neh mehan hatin îstîhdam kirin. İşkur jmere dabûne ama qewlê we timam bû tevê me bêhtir paqij bin û ji gemariyê dûr bin zarokê me di mekanê hîjen de devam bikin îşçiyê nû daneme li Midyadê 109 niha me ji bo kar bikin me li mekteba. Şimdiki mahallelerimiz var. Jinên navçeyê wê dibistanên li navendê navçeyê bajarok û gundan paqij bikin. Jin wê rojê jî 566 behnok 73 lîre pere kar bikin. Zahf başa ji bo pîrekê golmalê neşuxulin yani halo îş didine zahf başa ji zahf teşekkür dikim. İstihdama jinan wê heyasiyê hezîrana 2025 dewam bike.